Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Nehê Heyva Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got di duê meha Gulanê ya ji sala 2020 a roja Sebtê roja Şemiyê li gundê Xelîla em vê weşane ha zindî dikin ber mexrebkî got ji fitara ra qederê saetekê maya saetek nemaye jî li bajarê Mêrdînê ê navçeya Kerboran gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin. Gelî temaşevana em dixwazin ku îro ji Qur'ana pîroz çend heb ayeta em ji xwe re bi bîr bênin. Bangewaziyê ku Rebbê me di Qur'anê de li me dike. Ji xwe ev Qur'an Xwedê Teala ji me însana re, ji însanê ser wê erdê û heta qiyametê însanê ku werin Xwedê Teala ev Qur'an ji wan re şiyandiye. Di vê Qur'anê de Rebbê me gelek cara di serê hinek ayeta de bang li mirovayiyê, li mirova, li însana hemû dike dibê ya eyyuhen nas, gelî însana, gelî mirova. Di serê hinek ayeta de Rebbê me bangawaziyê li bawermenda tenê dike dibê ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîne. Di serê hinek ayeta de Rebbê me bangawaziyê li ehlul kîtaba dike. Vanê beriya me ê ku Xwedê kîtab dabûne wa ku fileh û yehûdî ne Xwedê Teala dibê ya ehlel kîtabî heywanê ku kîtab ji wa re hatiye. Di serê hinek ayetan de Rebbê me bangawaziyê li kafira dike dibê ya eyyuhel kafirûn ey kafirno ey wanê ku baweriyê kîtaba min pêxemberê min dawiyê nayênin û kîtaba min şerîeta min qebûl nakin dibine muşrik. Di ayetina de Rebbê me bangawaziyê li pêxember dike dibê ya eyyuhen nebiyyu hey pêxember. Ka êdî Em ê îro çend heb ji van ayetê ku Rebbê me bangawaziyê li mirovayiyê, li însana gişî, li însana hemûa dike, ka bê Rebbê me çi ji me dixwaze? Çi emr û fermanê li me dike? Em guh li Rebbê xwe bikin, ka Rebbê me çi ji me re dibêje? Deqene em jê re teslîm û berdest bibin, em jê re taet û îbadet bikin. Çima wextê ku. Ji teref mezinekî dewletê ve ez ji terim waliyekî bê, qaymeqamekî bê, mezinekî axakî, padîşahekî, sultanekî bê, serokwezîrek bê, komutanekî eskeriyê bê, yekî polîsa bê. Çima ji cem wî wextê ku ji teref dewletê kaxezek Tiştek ji min re tê, emrek tê, em ji tirsa xwe em guh lê dikin ka çi dibêje. Êdî êdî Rebbê me yê ku em xuliqandine û erd û asîman xuliqandiye û ev qa nîmet dane me ka em guh li Rebbê xwe bikin bê ma kîtabê de çi ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim Sûretê Beqera ayet 90. Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nas Gelî mirova, mirov hemû bi yek carî. Yanî ereb bin, kurmanc bin, tirk bin, îngilîz bin, faris bin, ya ji te re bêjim çi însan dibê bila bibê, Rebbê me bang li hemûa dike. Gelî mirova, U'budû Rabbekum, îbadet ji Rebbê xwe re, ji xweyê xwe re bikin. Ew Rebbê we gelo kî ya? Rebbê we Rebbekî çawa ye? Em ê Rebbê xwe çilo nas bikin? Divê îbadet ji Rebbê xwe re bikin. Ana Rebb zaf in. Ê ku dawa Rebbîtiyê dikin, ku dawa Xudatiyê, dawa Rebbîtiyê dikin zaf in yanî. Êdî gelo kîjan Rebbî em jê re îbadet bikin? Rebbê me. Rabbekî çawa ye? Î çilo ye? Ellezî xeleqekum Rabbê we ew ê ku hûn ji tunebûnî çêkirine hûn xuliqandine. Bavê wey Adem ji axê ji heriyê çêkiriye wî dî nesla wî yanî em ji ava bav û ya dê di malzaroka dê de ku Xwedê em xuliqandine. Ha Rabbê we ev e ew ê ku hûn ji tunebûnî xuliqandine ha taet û îbadet ji wî re bikin. Xwedê Teala Rabbê we hûn jî xuliqandine û wellezîne mîn qeblîkum û însanê beriya we jî xuliqandiye. Îbadet û taet ji wî re bikin leellekum tetteqûn di hêvî heya hûn bi vê îbadetê xwe ji agirê cehennemê hûn xwe biparêzin û hûn xwe muhafaza bikin. Naxwe muhafazakirina ji cehennemê Ji agirê cehennemê bi çi wê çêbibê ku em ji Rabbê xwe re îbadet bikin? Çara wê ev a. Riya wê, receta wê ev a. Gelî temaşevana bila xêra we bê hûn jî vê weşana ha zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî bi van ayeta, bi van hedîsa bila xeberdar û agahdar bibin, xêra we jî înşallah pê dikeve. Belê ayet Ev ji me re got, Gelî mirova ji Rebbê xwe re îbadet bikin. Heydî dibê ku em mane îbadet zanibin û mana Reb zanibin çi ye. Rebbê me, mana Reb çi ye? Gelo ji xeynî wî Rebbê ku em xuliqandine, Reb ne dî jî hene an nînin? Hineke dî jî dawa Rebbîtiyê dikin an na? Dibê ku em ê hinekî li ser vê bisekinin. Û gelo mana îbadet çi ye? Em dixwazin mana îbadet jî bidine fehmkirin. Îbadet mana taet û teslîmiyet e. Yanî tişta ku ku bike bike, tiştê ku ku neke neke. Îbadet mana wê ev e. Îbadet kelîmeke bi erebî ye. Mane yanî koletî, bendîtî, tu bendîtiyê jê re bikî, koletiyê tu jê re bikî. Yanî emrek li te kir, tu emrê wî bênê cih. Tiştek li te qedexa û yasax kir, men'e kir got vî tiştî neke, tu bê ez nakim. Îbadet ev a. Îbadet ne illa li mêj û rojî bi tenê ya. Yanî li mêj, rojî, gurandina qurbana ev îbadet e. Na! Ev jî texlîtekî îbadet e. Xwedê Teala emrê me bi mêjê jî kiriye, emrê me bi rojiyê jî kiriye lê ne heme ne emrê me bi va her du tişta tenê kiriye. Çi qat tişta ku Xwedê Teala di Quranê de û di hedîsê pêxember de emr û fermana me pê kiriye, divê ku em wan bêne cih û çi qat tiştê ku li me heram û qedexe û yasax kiriye em xwe ji wana dûr bikin, A ji vê re tê gotin îbadet. Êdî îbadet û taat bikin yanî teslîm bibin, emr û fermanê Rebbê xwe bêne cih. Haydî Reb kî ya? Reb ew ê ku dawa mezinatiyê dike. Dawa dibê ez ê emrekî li te bikim, ez ê fermana li te bikim, bê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Ji xeyrî Allah Ji ji berê ve û heta qiyametê hineke ku dawa Rebbîtiyê û dawa îlehtiyê dikin he çêbûne. Di tarîxê de berê jî, di dewra van pêxemberê borî de jî û heta qiyametê jî ji xeyrî Allah, ji xeyrî wî Allahê ku Rebbê alemê ye, ku kaînat ji tinebûnê xuliqandiye, gelek mirova, gelek însana dawa Rebbîtiyê kiriye û însana Ew ji xwe re kirine Reb û dev ji Rebbîtiya Allah qerana, îbadet ji Allah re nekirine, wî nekirine Rebbê xwe, Reb nedî çêkirine. Wek mînakekê, wek nimûneyekê, ornekekê ku em bidin, Fîrewnê Misrê di dewra Hezretî Mûsa de, di dewra Mûsa pêxember de Fîrewn yanî ew qiralê Misrê ji miletê xwe re di gotinê zêdeyî heddê xwe kirin. Di gotin gotin. Got çi? Ji miletê xwe re, ji miletê Misrê re got, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re, ji min pê ve îlahne wey din hebin. Yanî Fîrewn ji miletê Misrê re digot, Îlahê we ez im. Ji min pê ve ti îlahê wey din nînin. Îlahek heye ku ez im. Û ev jî digot, digot Ana Rabbukumul A'la, digot ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Ava li vê dirê. Fîrewn Fîrewn digo ez îlahê we me û digo ez Rebbê we me. Gelo wexta ku Firewn dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê dikir yanî bi çi manayê digo ez îlahê we me ez Rebbê we me? Yanî ez ê emr û fermana li ser serê we çêkim. Ez ê bêjim filan tiştî bikin yan filan tiştî nekin. Ez ê tiştna li we serbest bikim, tiştna li we qedexe û yasax bikim. Yanî hevsarê we di destê min de ye. Dîreksiyonê we di destê min de ye. Gomgota we rabin hûn ê rabin, gomgo rûnin hûn ê rûnin, gomgo here here, gomgo neçe neçe, gomgo ev qenc e qenc e, gomgo baş e baş e, gomgo xirab e xirab e. Yanî her tişt di destê min de ye. Bêze Reb mana ê ku emr û fermana dike. Ha êdî lomanê di serê kelîma şehadetê de û di serê kelîma tewhîdê de em dibê çi? La îlaha îllallah Muhammedun Resûlullah. Yanî Ê ku dawa îlehtiyê û dawa rebbîtiyê dikin zehf in, yanî ji xeyrî Allah ê ku qanûn û nîzama çêdikin û berê însana didine emr û fermanê xwe, dawayê rebbîtiyê û îlehtiyê dikin hengî zehf in, îdî Rebbê me ji me dixwazê dibê wan îlah û rebbê sixta ê batil hemûa red bikin. Înkar bikin, bibêjin La îlaha îllallah, ji Allah pê ve ti îlahekî ku em jê re taat û teslîmiyetê bikin nîna, La îlaha îllallah, ji Allah pê ve nînin. Yanî ê ku dawa Rabbîtiyê û dawa îlahtiyê dikin zehf in, em jî hemûa red û înkar dikin, La îlaha îllallah, Rabbê me ew ê ku erd û asîman xuliqandiye û em xuliqandine ji tunebûnê em çêk. Belê telefon qut bû gelî temaşevanan li qusûrê nemêzênin. Belê. Ha êdî gelî mirova ya eyuhen nas gelî mirova îbadet ji wî Rebbê xwe re bikin ew Rebbê ku win xuliqandine û ê beriya we jî naxwe kê em çêkiribin kê em xuliqandibin heqa ku em ji wî re taat û îbadet bikin heqa ku em emr û fermanê wî bênne cih. Ellezî mesela Rabbê me Rabbekî çilo ye em çêkirine. Ya kê me çêkiribê, kê ev çav dabê me, kê ev dest dabê me. Ellezî ew Xwedayê ku ceale lekumul arza fîraşen erd ji we re wek doşekekê, wek marşikekê raxistiye. Wessemaa bînaen û azman ji we re kiriye wek banekî, avayiyekê. Wa enzele mînessemâi maen û ji we re ji ewra av barandiye, baran barandiye. Ew Xwedayê ku erd ji we re raxistiye, azman ji we re ava kiriye û ji azmana ji ewra baran ji we re barandiye. Û feexrece bîhî mînessemeratî û bi vê baranê, bi vê avê texlît texlîtê fêkiya, fêkî ji we re derxistiya, rîzqen lekum ji we re kiriye riziq, hûn xwe pê xwedî dikin, ê naxwe gelî însana, naxwe gelî mirova, fela tec'elû lîllahî endaden we entum te'lemûn, naxwe ti şirîka ji Xuda re çênekin. Digel ku hûn zanin jî ku şirîkê Xuda nînin, digel ku hûn zanin jî Rebbê kaînatê, Rebbê ku em xuliqandiye Allah bi tenê ya, Wî em xuliqandine, Wî erd û azman çêkiriye, ew baranê ji me re dibarênê, ew geya û dexlê û fêkî û team ji me re şîn dike, ê wekî ku Allah ev tişt kiriye, naxwe şirîka jê re çê nekin. Yanî şirîk mana wê çi ya? Ku hûn bêjin wela em bi Allah re em ê îbadet û taat ji hine dî re jî bikin, bi Allah re em ê qanûn û nîzamne Dinê qebûl bikin ji xwe re. Yanî di tişna de em ê bi ya Allah jî bikin, bi ya Xuda jî bikin û di tişna de em ê bi ya nefsa xwe bikin, em ê bi ya şeytan bikin, em ê bi ya serok û mezinê xwe bikin, em ê bi ya hinek însan ne weke xwe bikin. Bila ew însanê weke me li ser serê me emr û fermana çê bikin. Haydî Xwedê Teala dibê kesî nekine şirîkê min. Fela tec'alû lillahî endaden we entum te'lemûn. Naxwe kî ji xeyrî Allah taat û îbadet, emr û fermanê hineke din bênê cih, ew wan ji xwe re dikê Reb. Wextê ku bavê te bê. Emrekî li te bike, emrê bavê te zidî emrê Xuda bê. Mesela Xwedê Teala dibêje te li mêj bike. Bavê te bêje na wele li mêj neke. Ê tu jî gotina bavê xwe bênê cih, tu bê wele bavê min gotiye li mêj neke naxwe ez jî li mêj nakim. Ava naxwe te bavê xwe te kire Reb ji xwe re. Patronê te yî fabrîqê, serokê te yî dewletê, mezinê te yî eskeriyê, welhasil midûrê te, mezinê te yan jî mêrê jinikê tiştine zidî emrê Xuda jê re bêjê û bê wela ez ê biya wan bikim, Xwedê gotiye vî tiştî neka, ew dibê na wela bika. Xwedê gotiye neka, ew dibê na wela bika. Xwedê Teala gotiye bika, ew dibê na wela neka. Û te jî tu van bênê cih, naxwe mana ku tu wan dikê Rebbê xwe. Her çiqa tu bi devê xwe nebê wela bi Rebbê min in jî, ev îlahê min in jî, lê ku te emr û fermana wa te ser ya Xuda re girt, eva mana ku te kire Reb û îlah ji xwe re. Wek mînakekê em ji Qur'ana pîroz ayetekê bênin, di sûretê Tewba ayeta sih û yekê de Rebbê me wiha dibêje ji me re, Behsa van fileh û yehûdiya dike. Xwedê Teala dibê van fileh û yehûdiya îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum arbaben min dûnîllahî wel mesîhebne Meryem. Dibê van fileha û van yehûdiya alimê xwe, rahibê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hahamê xwe û Îsa Mesîhê kurê Meryem kirine Reb ji xwe re ji xeyrî Allah. Ew kirine Rebbê xwe. Allah nekirine Rebbê xwe, ev alimê xwe û rahibê xwe kirine Rebbê xwe de, kirine Reb ji xwe re. Êdî Ediyê kurê Hatem ew jî yekî fileh bû, hatibû ba pêxember misliman bû. Pêxemberê me jî vê ayetê li cemê dixwênê. Dibê fileh û yewûdiya alimê xwe kirine Reb ji xwe re. Îdî Edî got ya Resûlê Xwedê got me alimê xwe me nekirine Reb ji xwe re, me ti carê îbadet ji wan re nekiriya. Îdî pêxember jê re got got ya Edî. Got me wexta ku alimê we, keşayê we, rahibê we tişne heramiyê Xuda, tişne ku Xwedê heram kiribûn ji we re helal dikirin ma we qebûl nedikir, we biya wan nedikir, got belê wele me biya wa dikir. Ê got îdî wan alimê we tişne helaliyê Xwedê ku Xwedê Teala di Tewrat û Încîlê de helal kiribûn îdî alimê we li we heram dikirin ma we qebûl nedikir, got wele me qebûl dikir. Mêzina van alima Tişta ku Xwedê di Tewrat û Încîlê de heram kiribû, tişta ku Xwedê heram kiribû li miletê xwe helal dikirin, milet jî qebûl dikir. Û tişta ku Xwedê helal kiribû li wan heram dikir, milet jî qebûl dikir. Ha ku îbadet ev e û Rebbîtî jî ev e. Yanî Rebbîtî ew e ku bi vî şiklî tu wa bikê Rebbê xwe. Naxwe wextê ku em jî yekî ji me, însanekî weke me, dê û bavê me bê, Serokê dewletê bê, axa û beg bê, patronê fabrîqê bê, midûrê wê şirketê bê, gava emr û fermanekê li me bike û em jî emr û fermana wî zidî emrê Xuda em qebûl bikin, ava mana me wî ji xwe re kira Reb, mana wî me ji xwe re kira Îlah. Ji xwe Firewnê Misrê jî bi vê manayê digot ez Rebbê we me, ez Îlahê we me. Û gelî însana we în kuntum fî reybin mîmma nezzelna ala ebdîna ev kîtaba ku me ji ebdê xwe yî Muhammed re şiyandî yanî ev Quran heger wine tê de şek û şibha we hebe baweriya we nebe ku ev kîtab ji cem Rebbê alemê hatiya ê de naxwe hûn dibê Muhammed ev kîtab ji cem xwe ve aniya. Ev Quran wî ji xwe re lev çê kiriya. Ê dena xwe hûn jî însan ne weke wî nin, fe'tû bî sûretin min mislihî. Dena xwe hûn jî sûretekî weke sûretê vê Quranê çêkin. Hûn jî sûretekî. Di ayetine dinê de bê hûn jî kîtab ne weke vê kîtabê, kîtabeke weke vê kîtabê çêkin. Peyre xwe Teala got na wela deh sûretê weke vê. Piştre got hûn vê nikaribin sûretekî weke vê sûretê. Gondê jî nikaribin ka bila ayetek weke ayeta Quranê dena xwe çêkin. Wekî ku hûn dibê Muhammed ji cem xwe ve ev kîtab aniya ê de hûn jî weke wî însan in. Êdî wî tenê çêkiriye dena xwe wed'û şuhedaakum min dûnî Lahî. Ji xeyrî Allah bê çi şahidê we hene bak newa bila arî we bikin û hûn jî sûretekî weke sûretê vê Quranê dena xwe çêkin în kuntum sadiqîn. Heke bira hûn dawa xwe de hûn rast in. Ê de naxwe hûn jî çêkin. Çima însanê hingî wan muşrik û kafirê hingî digotin Muhammed ev kîtab çêkiriya? Ê wekî ku Muhammed çêkiriye de naxwe hûn jî çêkin. Ku Muhammed karibe ji ber xwe çêkê de hûn jî kîtabeke weke vê çêkin. Û ev 1400 sal derbas bûa ku kesî heta niha ne kîtabeke weke vê kîtabê û ne sûretekî weke sûretê vê Quranê û dev ji sûret û kîtabê ber de ayetek yanî yek cumlekî rêzeke weke vê hê çênekirina. Nikarin çêkin. Êna xwe ev jî defê me ku ev Quran ji cem Rebbê alemê ya. Lewra Quran di Quranê de tiştine wilo behs dike ku 1004 însanê niha ji nû bi ser ve bûne fêm kirina tiştan ku bîlim adamiya, muhendiza, profesora bi van sinetê xwe nû derxistin fam kirina Quranê 1400 sal berê behs kiriya. Quranê 1400 sal berê behs kiriya van dibê ji wan re dibê muhendiz û profesor û bîlim adamî falan bê van êdî ji nû bi ser ve bûne. Hê ji nû bi ser ve bûne. Û Quran behsa tiştine wilo dike ku hê heta qiyametê tiştine ku hê çênebûne wê peyra werne fehmkirin û behsa wa dike. Lê belê heta ku êdî zemanê wa werê, heta ku wexta werê êdî ji nû wê werne fehmê. Fe in lem tef'elû, Gelî mirova, heger hûn nikaribin bikin, hûn nikaribin kîtabeke weke vê kîtabê çêkin û ji xwe we len tef'elû û nikarin bikin jî. Heke hûn nekin û ji xwe hûn nikarin bikin jî. Ê piştî ku hûn nikarin berberiyê bi vê Quranê re bikin, piştî ku hûn nikarin kîtabeke weke vê kîtabê çêkin, Ê de naxwe fettequn narelletî weqûduhen nasu wel hîcare naxwe xwe biparêzin, xwe muhafaza bikin ji wî agirê cehennemê ku pêketina wî bi insana ya û bi kevira ya. Yanî agirê cehennemê ne bi dara pê dikeve, ne bi kaxezka ya, bi insana pê dikeve û bi kevira pê dikeve. Uiddet lîlkafirîn, Ev agirê cehennemê ji kê re hatiye amadekirin û hazirkirin? Ji kafira re hatiye amadekirin. Kafir kî ne? Ew ê ku îman û baweriya wan bi Xuda û bi roja qiyametê, bi pêxemberê Xuda hemûa îmanê nayênin, pêxemberê dawiyê ku Muhammed û kîtaba dawiyê ku Quran baweriyê pê nayênin, şerîeta Xuda qebûl nakin, kîtaba Xudê qebûl nakin, A kafir avanan in ê ku red û înkar dikin ji wan kesan re hatiye amadekirin. Xwe naxwe xwe ji wî agirî xwe biparêzin, xwe muhafaze bikin. Û dîsa Rebbê alemê di ayeteke dinê de Sûretê Nîsa ayeta not û duduwa de jî gelî temaşevan em dixwazin çend ayeta me bi bîr bênin. Sûretê Nîsa ayet not û dudu. Gelî temaşevan e ku pirsê we heben hûn dikarin pirsê xwe bikin, binivîsênin înşallah em ê bersiv bidin. Û bila xêra we bê hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Sûretê Nîsa ayet not û dudo, Ya eyyuhen nas, gelî mirova. Nana ayeta yekê me xelet got gelî mirova, gelî temaşevana me xelet got. Sûretê Nîsa ayeta yekê û dudo awa ye. Ya eyyuhen nas, gelî mirova, îtteqû rabbekumul-lezî xeleqekum min nefsin wahîde. Teqwayiya wî Rebbê xwe bikin. Xwe ji bêemriya wî xwe muhafaza bikin, li ber Rebbê xwe ranebin, teqwayiya wî bikin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xuda gotî bikin, bikin, tişta ku gotî neke, neke. Ew Xudayê ku Ellezî xeleqekum min nefsin wahîdeh, hûn ji yek nefsê çêkirine. Yanî ji Adem. Ve xeleqe mînha zewceha û jina wî jî jê xuliqand. Yanî diya me Hawa jî ji nefsa bavê me Adem Xwedê Teala çêkir. Ha ew Rebbê ku hûn xuliqandine ji yek nefsê û jina wî jî jê çêkiriye îbadet ji wî re bikin û teqwayiya wî bikin. Û ve besse minhuma rîcalen kesîren ve nîsaa. Û Xwedê Teala ji van Adem û Hawa gelek zilam û gelek pîrek li ser wê erdê bela kirina. Wetequllahellezî tesaelûne bîhî û xwe teqwayiya wî Allahî bikin, wî Allahê ku hûn bi navê wî tişta dixwazin. Wel erhame û xwe ji. Ji qutkirina aqrebaya xwe ji wê jî dûr bikin, xwe muhafaza bikin. Yanî xwe ji xwediyê xwe, ji aqrebayê xwe xwe qut nekin, qenciyê li wan bikin. Înnallaha kane aleykum reqîben. Muheqeq Xwedê Teala li ser we guhdarê we ya û Xwedê Teala heya wî ji we heye. Dîsa di sûretê Beqere de Rabbê me dîsa wiha ferman dike, Ya eyyuhen nas, gelî mirova, kulû mimma fîl ardî, bixwin ji wan tiştên li ser wê erdê helalen teyîben. Gelî mirova, tişta helal û tişta paqij bixwin. Yanî wî tişta ku me ji we re helal û serbest kiriye wê bixwin. Tişta ku me li we heram û qedexe kiribe wê nexwin. Wela tettebi'u xutuwati şeytanî û li pey qebza şeytan, li pey şopa şeytan, li pey gavê şeytan neçin. Înnehu lekum aduwwun mubîn Muheqeq şeytan ji we re neyarekî eşkere ya, ne neyarekî bi dizî ya. Ava di vir de Rabbê me çi emir li me dike dibê gelî mirova tişta helal bixwin. Mana helal yanî tişta ku min ji we re serbest kiriya, min destûra we daye wê bixwin. Tişta ku min li we heram û qedexe kiribe wê nexwin. Ew tişt jî paqij, tişta pak û paqij û temîz bixwin, tişta genî, tişta çepel, tişta qirêj jî nexwin. Û li pey qevzê şeytan, li pey şopa şeytan, li pey rêçika şeytan neçin, lewra şeytan neyarekî eşkere ye ji we re. Şeytan, Innema ye'murukum bis-sûî wel-fahşâî. Şeytan emrê we bi neqenciyê dike, ku hûn li hember Xuda rabin. Şeytan emrê we dike ku hûn bêemriya Xuda bikin. Şeytan emrê we bi fehşayiyê, bi fihûşatiyê, bi çepeliyê, bi zinayê û bi hemû texlîtê çepeliyê emrê we bi wê dike. Û dîsa şeytan emrê we dike we en teqûlû alallahî ma la te'lemûn, ku hûn bêbextî ne wilo li Xuda bikin Ku hûn pê nizanin yanî hûn bêbextî û îftîraya li Xuda bikin. Yanî şeytan şeytan emrê we bi van tişta dike. Û dîsa evan kafira, evan muşrika ê ku îmanê bi kîtaba Xuda û pêxemberê Xuda û bi şerîeta Xuda nayênin. Wexta ku ji wan re tê gotin, Ve îzâ qîle lehum îttebi'û mâ enzelallah Wextê ku ji van muşrika re, ji van kafira re tê gotin heyra, bidine pey wê kîtaba ku Xwedê nazil kiriya. Ew kîtaba dawiyê ku Qur'ana Xwedê şiyandiye li pey wê herin, li pey şopa wê herin. Vêga her zemanekî bê Xwedê kîjan kîtab şiyand, divê ku însanê wî wextî li pey wê kîtabê herin. Mesela di wexta Hezretî Mûsa de Xwedê Teala Tewrat şiyandibû. Divê ku însanê wî wextî li pey emr û fermanê Tewratê tev bigerin û hereket bikin û bimeşin. Însanê wî wextî ku bixwazin li ser riya rast bin, divê ku hingî Xwedê Tewrat şiyandibû li pey Tewratê li pey Tewratê bimeşin. Bê Xwedê Teala di Tewratê de çi emr û fermana wa kirib divê ku anîbane cih. Piştî ku îdî Xwedê Teala Încîl ji Hezretî Îsa re şiyand, Piştî ku Xwedê Teala Încîl ji Hezretî Îsa re şiyand, êdî diviya bû ku însanê wî wextî li pey şopa Încîlê herin. Bê Xwedê di Încîlê de çi li wa helal kiribû, çi heram kiribû, çi emr û ferman li wa kiribû, dibê ku êdî li pey şopa Încîlê herin. Got, Bêjin na wela em dev ji Tewrata xwe naqerin, em ê hê jî li pey em li pey Încîlê naçin, em ê li pey Tewratê herin, ew hingî ne li ser riya rast in. Piştî Încîlê ku Xwedê Teala ji Hezretî Îsa re şiyand, êdî pey wê re Xwedê Teala Quran ji pêxemberê xwe yî dawiyê re Hezretî Muhammed re şiyand. Însanê ku êdî bixwazin werne ser riya rast, werne ser riya heqiyê, divê ku êdî dev ji Tewratê û Încîlê û Zebûrê berdin û werne kitaba dawiyê. Ha êdî wextê ku ji vanan re tê gotin, Ji van filehê got bi hê em ê li pey Încîlê ne û wan Yehûdiyê got me em ê li pey Tewratê ne. Wextê got ji wan re tê gotin yan van muşrikê got li pey şopa bav û kalê xwe ne. Wextê got ji wan re tê gotin dev ji dînê bav û kalê xwe berdin, werin bidine pey wê kîtaba ku Xwedê şiyandiya. Qalû dibêjin na wela. Bel nettebi'u ma elfeyna aleyhi abaena Me bav û kalê xwe me li ser çi şopê dîtibin, em ê li pey şopa bav û kalê xwe çin. Ew wilo bersivê didin. Ewelew kane abauhum la yaqîlûne şeyen we la yehtedûn Ma qey ku bav û kalê wa ti tişt fêm nekiribin û ne li ser hîdayetê jî bin ma qey wê li pey şopa bav û kalê xwe çin. Yanî ma bav û kalê we ne li ser heqiyê jî bin hûn ê pey wan çin. Bê Xwedê Teala çi ji we re şiyandiye dibê ku hûn li pey wê herin ne li pey şopa bav û kalê xwe hûn herin. Belê. Êdî Xwedê Teala me bigerênê ji wan kesê ku li pey kîtaba ku Xweda a dawiyê ji pêxemberê xwe yî dawiyê re ji Qur'ana pîroz ku Xwedê Teala şiyandiya ji pêxemberê xwe yî dawiyê re Hezretî Muhammed re aleyhî selatu weselam Xwedê Teala mutabaeta wê ji me hemûa re bikê nesîb amîn û me ji şopa wê me qut nekê amîn. Gelî temaşevana vaya ji fitarê re hindik maya û Xwedê Teala xêra we qebûl bike, we guhdarî kir, we temaşe kir, we parve kir. Dîsa em ji we hêvî dikin ku hûn vê weşanê ji hevalê xwe re bişênin, parve bikin, Xwedê Teala xêra we qebûl bike û bimênin di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.